Dem baş, demê pêşkeşkirina butona demjimêr şeş û destpêkê de jî ser nûçe. Amerîka dawîn gera danûstandinan li gel Tirkiye derbarê navçeya aram encam dide. Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiye dibêje ku Amerîka û Rûsya ji operasyona leşkerî li rojhilatê Çemê Feratê hatine agadarkirin û operasyonê were encam dan. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê grûpên çekdar di desteserkirina malên Kurdan de berdewam in. Di tîrmeha borî de bêhtirî 6160 penaberê Sûrî ji Tirkiyeyê hatine derxistin. Dubare silav. Serokê Tirkiye dibêje ku ew ê operasyona leşkerî li rojhilatê Çemê Feratê encam bidin û Tirkiye û Amerîka û Tirkiye, Amerîka û Rûsya ji vê çendê agahdar kirine. Komarê Tirkiye dibêje ew ê operasyona xwe ya leşkerî li dijî rojhilatê Çemê Feratê encam bidin û derbarî vê yekê wan agahî dane Amerîka û Rûsiyê. Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiyê di merasîma vekirina riya navbera Ezmîr û Stenbolê de axivî û got, Wekû çawa em derbasî Efrîna Rojavayê Kurdistanê û Cirablus û Babê li Bakurê Sûriyê bûn, em ê derbasî rojhilatê Çemê Feratê jî bibin û got, Derbarî vê yekê me ji Amerîka û Rûsiyê re jî gotiye. Heta ji dervî sînor eger gef li ser me hebe, em li hember wan gefan bêdeng namînin. Ev daxuyaniya Erdogan hate hevdemî gihiştina berpirsên Amerîkî ji Enqerê re ji bo gengeşekirina pirsa avakirina devera aram li rojhelatê Çemê Feratê ku heta niha Tirkiye û Amerîka negihiştine tu lihevkirinekê derbarî navçeya aram û danûstandin li ser vê pirsê heta niha jî berdewam e. Piştî ku Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan gefa encamdana operasyona leşkerî li ser rojhelatê Çemê Feratê ragihand û got ew ê derbasî rojhelatê Çemê Feratê bibin, Wezareta Derve ya Amerîka daxuyaniyek belav kir û metirsiya xwe ji encamdana operasyona leşkerî ya Tirkî li ser rojhelatê Çemê Feratê derbirand. Wezareta Derve ya Amerîka di heman daxuyaniya xwe de bersiva gefên Tirkiyê da û got encamdana karên leşkerî yên yekalî li ser rojhelatê Çemê Feratê karekî metirsîdar e bi taybet û dema ku hêzên wan yên leşkerî li wê deverê hebin. Wezareta Derve ya Amerîka di heman daxuyaniya xwe de welatê Tirkiyê agedar kir û got ev karên leşkerî yên yekalî cihê neqebûlkirinê ne û pêwîst e Tirkiye li gel Amerîka kar bike ta ku her du alî bigihêjin çareseriyeke hevbeş. Derbarî pirsa navçeya aram jî wezaretê da xuyakirin ku ew li ser navçeya aram di danûstandinên xwe de li gel Tirkiye berdewam in. Heta niha jî her du alî li hev nekirine li ser pirsa navçeya aram. Roja Îna borî jî berdevkê Wezareta Derve ya Tirkiyê Hamî Uqsoy ragihandibû ku eger Tirkiye û Amerîka li ser pirsa navçeya aram negihêjin ti rêkeftinekê di wê demê de wê Tirkiye neçar bibe ku bi tena serê xwe wê navçeyê li rojhelatê Çemê Feratê ava bike. Îro li Enqera paytexta Tirkiyê şeşemîn civîna hevbeş navbera berpirsên leşkerî yên Tirkiye û Amerîka ji bo gengeşekirina devera ewleh dest pê kir û rojnameyeke Amerîkî dibêje rêveberiya Amerîka dawîn hewlên xwe didê de ku rêgiriyê li proseya Tirkiye leşkerî bike. Îro li Enqeraya paytexta Tirkiyê şeşemîn civîna hevbeş navbera berpirsên leşkeriyê Tirkiye û Amerîka ji bo gengeşekirina devera ewleh dest pê kir. Wezareta Berevaniyê Tirkiye gereke nû ji danûstandinan navbera şandeke Amerîkî û Tirkî li ser asteke pilebilind derbarê avakirina devereke ewleh Rojavayê Kurdistanê ku bi navê Bakurê Sûriyê bi nav dikin ragihand hevdemî bilindbûna asta ragihandina Tirkiyê ku ev e çend roj in tekez dike eger Tirkiye negihêje rêkeftinekê bi Amerîka re dê proseya xwe ya leşkerî li ser rojhilatî Feratê encam bide. Derbarê ragihandina Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ji encamdana proseya Tirkî re Seroka Ofîsa Ragihandinê ya Wezareta Derve ya Amerîkayê Morgan Ortîgos got, Amerîka karekî tek alî ji aliyê Tirkiyê ve qebûl nake, bi taybet çalakiyeke leşkerî nêzîk ji hêzên Amerîkî li heman deverê û ew yek bi cidî cihê nedirhetiya wan e û ji Tirkiye xwest ku careke din proje û karekî hevbeş di wê derbarê de bi hev re encam bidin. Ortîgos serbar kir ku Amerîka di gengeşekirina doseya avakirina devera ewleh de li gel hikûmeta Tirkiyê de û berdewam e. Ew danûstandin rêkeke tekane ye ji bo garantiya ewlehî li devera sînorî biparêze. Ji alî xwe ve rojnameya Washington Post belav kir, Rêveberiya Amerîka dawîn hewlên xwe dide da ku rêgiriyê li proseya Tirkiyê bike. Li gor heman rojnameyê, Amerîka dawîn pêşinyara xwe derbarê metirsiyên Tirkiyê ji piştevaniya çekdarên Qesedê li Sûriyê ji Tirkiyeyê re pêşkêş kiriye. Li gorî Washington Post belav kiriye projeya Amerîkî ya dawiyê ev e. Amerîka û Tirkiye dê proseyeke hevbeş bo garantiya sînorê Tirkiyê bi panbûna nêzî 100 kîlometrî, korbûna 15 kîlometran encam bidin. Divê hemî çekdarên bi ser PYDê ve werin vekişandin û li wê deverê nebin, hemî baregehên xwe jî hilînin. Dê dewriyeyên Tirkî-Amerîkî hevbeş di navbera parekî ji sisiyan ji xaka navbera Çemê Feratê û Herêma Kurdistanê de encam bidin, beriya ku herdu parên din jî pak bikin. Lê Tirkiye di vê derbarê de beriya niha ev mercên Amerîkî red kiriye û ragihandiye, ew ê devereke ewleh bi berfirahiya ne kêmî 32 kîlometran û devereke taybet ji bo vegerandina penaberên Sûriyê ji Tirkiya bi wê deverê encam bide. Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan roja Yekşema borî ragihandibû ku Tirkiye dê proseya xwe li ser rojhilatî Feratê cîbicî bike û Rûsya û Amerîka jî bi wê yekê agahdar kirine. Elî Omer. Her ji bo ye gotûbêjeke bêhtir li ser dawîn hewla Amerîka ji bo rêgirîkirinê li operasyona leşkeriya Tirkî li rojhilatê Çemê Feratê, niha birêz Hesen Remzî endamê Komîteya Ragihandina Navendî ya ENKS û her wiha birêz Elî Temê endamê Nûneratiya ENKS li bajarê Kobanê li gel min in. Birêz Hesen Remzî li cem te dest pê bikim mijarê şandeke leşkeriya Amerîkî li Tirkiyeyê. Rojnameyeke Amerîkî eşkere dike dibêje dawîn hewla Amerîkayê de ku rêgiriyê li operasyona leşkeriya Tirkî li ser rojhilatê Çemê Feratê bike. Bi nerîna te Amerîka wê karibê Tirkiye ango baweriyê bi Tirkiye bîne, qenaetê bi Tirkiye bîne ku êrîşa leşkerî encam nede û bi şert û mercên xwe razî bike. Belê dem baş te re û ji temaşevanê hêja re. Gelek spas. Bi rastî ev maweyê demekê ye devera aram di rojevê de ye û çûn û hatinên mekûkî şandên Amerîkî navbera Amerîka û Tirka de çûn û hatin û danûstandin hene li ser şêwazê pêkanîna devera aram. Ev devera aram ku ser nakok in li ser kûrahiya wê û herwiha ser dirêjbûna wê ne û li ser pêkhatên ku hêzên çekdar ku divê bide kî wê serperiştiya wê bê. Îro roj ev ev şande ku îro hatî û di ragihandinên alavên Tirkî de tê diyarkirin û rayedarên Amerîkî daxuyanên xwe dine diyarkirin ku êrîşekê berdin ser Kurdistana Sûrî û bi taybetî li ser Rojhilatê Furat. Ev hatina şanda Amerîkî divê di vê maweyê de û îro di berdewam civînê de tiştê ku hatî diyarkirin wekû rojnama Washington Post diyar kirî hinekî nermayî şandê Amerîkî radestî dewleta Tirk yan rejîma Tirk kirine yek jê li gor dirêj ser dirêjbûna 140 her wiha li ser kûrahiya 15 kîlometr. Li gor li gor wan lê heta niha ev civîn berdewam in ti daxuyanê fermî ji ji encamê civata tiştek nehatiye diyarkirin. Ez dibêjim ev ev êrîşên yani ev gefê ku îro dewleta Tirk dixwe li ser Rojhilatê Firat behaneya behaneya hebûna PYD û hêzên ser ve bi rastî ev behaneke ji bo xatirê ku derbas bê deverê û deverê kontrol bike. Lê Lê ez dibêjim heta niha dewleta Amerîka vê derfetê nadê dewleta Tirk. Yek jî. Baş e birêz Hesen, pirsa min, pirsa min, Amerîka wê karibe Tirkiye razî bike bi şert û mercên xwe yan na? Ez heta niha danûstandin berdewam in. Şandê Amerîkî heta niha li Tirkiye ev danûstandin berdewam in. Wê Amerîka nermayiyê bike ji bo ji bo dewleta Tirk. Ji ber ku ji bo ji ber ji ber ku li cem li cem Amerîka ne dewleta Tirk û rejîma Tirkî ya ji serok komarê Tirkî ya ji Partiya Dad û Geşepêdan ji hevdu cida ne. Dewleta Tirk dibîne helîfekî stratejî ji xwe re û di helfê NATO de lê nakokî navbera dewleta Tirkî, Amerîkî û Recep Tayyip Erdogan hene li ser gelek krîzên deverê de. Ji ber wê jî ez dibêjim ez dibêjim îro roj îro roj wê derfet nebe ji Tirka re lê belê lê belê dibe. Ji bo ku ji bo ku Tirk di hilbijartinên çûyî de yan jî Partiya Dad û Geşepêdan kete di warekî şikestinê de di pêgihê xwe yê sereke de. Îro roj berê wan li ber hilbijartinê ne. Ji bo ku raya giştî bike di aliyê xwe de û cemawerê xwe dîsa li xwe vegerînê, dibe di êrîşekî sînordar Baş e birêz Hesen, birêz Hesen, birêz Hesen, li ger bimêne ze veger me cem te min gotûbêja xwe dirêjiyê pê bidin. Birêz Elî Temê, berê xwe bidime cem te. Ev gefên ku Tirkiye dixwe, Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan tekeziyê dike dibêje êrîş wê were encamdan li ser rojhilatê Çemê Feratê, Rûsye, Amerîka ji êrîşê jî hatine agadarkirin. Li ser erdê ew êrîş wê bikeve were ê bibe rastiyek yan na û Tirkiye heta çi radeyekê cidî ye di vê êrîşê de ku gelek şirovekar dibêjin Tirkiye ji bo destkeftên siyasî van gefan dike. Birêz Elî? Kêşe li gel birêz Elî Temê heye ez dubare vegerime cemê birêz Hesen heman pirs arasteyê te bikim. Ev gefên Tirka yê ku dike wê bibine rastî li ser erdê û yan jî weke ku şirovekarên siyasî dibêjin bi tenê ji bo destkeftên siyasî Van gefa dike di demekî de ku Erdogan dibêje Amerîka, Rûsya ji êrîşê hatine agadarkirin û êrîş wê were encamdan. Her du mêvanê min kêşa teknîkî çêbû heta ku kêşa çareser be zî dubare bigerime cem wan. Ez ê berê xwe bidime Efrînê. Li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê grûpên çekdar malên Kurdan desteser dikin. Li gorî Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê ragihandiye ku proseya desteserkirinê bi behaneyên têkilî û peywendiyê bi PYD'ê re têne encamdan. Serkirina mal û milkên Kurdan ji aliyê grûpên çekdar ve li Efrîna Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Grûpên çekdar dema bi girtina ser malan bi mebesta desteserkirinê radibin, her buhaneyên wan bi wan re amade ye. Ew jî sepandina tometa ku têkilî û peywendî bi PYD'ê re yan jî belgeyên tomarkirina malan ne dirust in û sextekarî û destekarî di wan de hatiye kirin. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê aniye ziman ku di sê tabaxa sala 2019 an de çekdarên Cebel Şamiyê yên destê xwe danîne ser navçeya Mabata, welatî Xelîl Mehmûd Oskotko revand bi bahaneyek ku mal ya bavê wî ye û ji mal derxistin û bi hovane li wî dan. Jêdara navborî da zanîn ku heman çekdaran di çarê tebaxê de welatî Es'ed Remo ji mala wî derxist bi bahaneyek ku ew mal ya PYD'ê ye Tevî ku ew mal sala 2018 an ji aliyê PYD'ê ve hatibû desteserkirin, tê wê wateyê di her du serdemên PYD'ê û çekdaran de Es'ed Remmo bê mal maye. Li aliyekî din ji binpêkirinan di derheqê Kurdan de rêxistinê eşkere kir ku li navçeya Şera grûpên çekdarê bi navê Hinêş ku di bin destê çekdarê bi navê Ebû Xazî de ye, piştî ku dînemoyên avê, wayirên elektrîkê û çira û kabilên telefonên jêrzevî di heyva borî de dizîn, Ebû Xazî coreke din ji dizî û desteserkirinê ji xwe re afirandiye, ew jî sepandina pereyan li ser xwediyên malan e. Piştî ku Encûmena Xwecehî bi karê hejmarkirina malan rabû, navborî li belgeyên malan yên gundê Gobelaka yê navçeya Şera vegeriyaye û 200 dolarên Amerîkî li ser her welatiyekî sepand, eger welatî wan pereyan nedin, rastî gef û fişarê tên. Tevî ku cihê amaje pêdanê ye ku Ebû Xazî wekû nûnerê aliyekî leşkerî ser bi Wezareta Berevaniya di Hikûmeta Sûriya ya Demkî ve hatiye destnîşankirin ku têkilî û peywendiya xwe bi karûbarên mal û belge û mijarên peywendîdar bi xanûberan re tune ye. Li herêma Çiyayê Kurmênc zincîra binpêkirinan di derheqê Kurdan de hîn jî bi dawî nehatiye. Di çarçoveya çend rojên borî de bi tenê li navçeya Mabata 150 welatiyên Kurd hatin revandin. Tevî ku hejmarek baş ji kesên pere dane û rewşên xwe çareser kirine serbest hatin berdan, lê hîn jî bi dehan çarenivîsa wan nexuyaye. Ez ê dubare berê xwe bidime birêz Elî Temê. Birêz Elî dubare dembaş. Ev gefên Tirkiye ku dixwe lêdane Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiye ku dibêje operasyonê were encamdan. Amerîka, Rûsya ji operasyonê hatine agadarkirin ku bi nerîna te ev helwêsta Tirkî, lêdana Tirkî heta çi radeyekê bikeve bi warê cihbicihkirinê de û bê rastiyek li ser erdê. Dengê min dirîsî? Belê kerem ke birêz Elî. Silav rêz ji te û ji mîvanê te û ji temaşevanê te re spas dikim. Wekî kek Hesen gotî ez wargar nabêjim. Kek Hesen di îtarê tekehanatan û îtarekî nezerî de deng dike û îtarekî tehlîlê de. Ê me bi îtîbar em kanin bêjin ke encûmana Kobanê em encûmana li hinde a Kobanê li hinde Tirkiyê rûniştiye em zêdetirî nêzîkî hedes in, zêdetirî nêzîkî waqe in. Belê. Tiştê ku tiştê ku em dibînin lihevkirinek çêbiye wextê ku kesên di PYD'ê de derdikevin dibên em razî dibin heta Tirkan heta 5 kîlometre derbas bibin ew fehm dikin no Tirkan kê derbas bin ew Amerîkana ji wan re gotiye. Tiştê niha ku ez bixwazim faydê li we bikim temaşevanê we bikim meselê derbasbûna Tirkan meselek mehsûm e û meselek wê derbas bine. Û Amerîkan vê meseleyê zanin yanî û heta wekî dibêjin hinek muarid ji me re gotî wekî heta ku kelef herba alemiyê selse Tirkan derbas bin mecal tune ne yanî. Ê me em yanî Tirkan derbas bin wala derbas nebin rejîm derbas be şerqî ferêt ê me em li xwe vegerin ji bo çi em wekî bi li hev venagerin Siyaseta xwe naguherin şûnê ku em milet Baş e birêz Elî, birêz Elî berî ku derbasî ve hûrgulyan bê te got derbasbûna Tirka Wê bibe ser erdê. Ew derbasbûn wê bi çi rengî bê? Tirkiye bi hêzên xwe derbas bê yan bê bi grûpên çekdar derbas bê yan jî ezmûna Efrînê wê dubare bibê? Eger tu yek zanyarî cem te hebe. Tiştê ku Amerîka terh dike keke kes tiştê Amerîka terh dike dibêjin wekî li Idlibê. Çawa li Idlibê çêbî? Ino wê niqat muştereke di neqebê Tirkan û Amerîkanan de çêbibe di bajarê Şerqî Ferêta ê nêzîkî heta 15 kîlometr. Wê PYD jî muwafeqe kirî li ser vê tiştî yanî ino bira Tirkan derbas bin, bira dewriyatê xwe hebin, bira niqat muştereke bi Amerîkan re hebin. Feqet bes bira îdara me a medenî bimîne û asayîşê me bimînin di hundir bajaran de û PYD va tişta ser muwafeqe kirî. Derbas bin yan na birêz Elî, grûpên çekdar yê ku bi ser Tirkiye re. Tiştê ku Amerîkanan terh kirî, ez faydê dixwazim li te û temaşevanê te bikim. Tiştê Amerîkanan terh kirî, Amerîkanan gotibû em pêşmergê roj derbas kin, derbasa Şerqî Ferê dikin. Bi îtîbar vana teşkîl nakin eno xeter li ser di herêmê Kurdî de. Tirkan heta niha cewaba vê pirsê nedaye. Bes tiştê hanî ku Niha Tirkan li hember du xiyaran in. Xiyarek wekî yek ê Efrînê ye, ba wekî dibên xeta bê yek ê Efrînê ye û ê din jî ku li hev bikin wê helbet Pêşmergê Roj û Encûmena Niştimanî cizek ji vê meşrûê bê. Yanî ne meqûl e em jî wekî Efrînê ji xwe re lê binêrin, kesê çekdar, kesê hane ku ji Idlibê û ji Ğota wanî û ji Heleb wanî derbas kin herin bajarê me û tiştê me xeraba bikin. Tiştê ez dixwazim lome bikim, lomê min li PYD'ê ne îro. PYD ji bo çi li xwe venagerê? Ji bo çi dixwaze wî miletê hanî medenî kaşe ser sînora ke û bêje em dijî derbasbûnê re? Baş e, te, te, te behsa du egeran kir li pêşiya Tirka. Bes di vir de ez dixwazim tekeziyê ser dubarebûna ezmûna Efrînê bikim. Eger heye ew çend dubare bê ne û çi gerentî hene ku dubare nebe? Ana wextê ku 120,000 kaş kirine, Tirkan cêşê xwe û hêzê xwe kaşa sînor kirine Til Ebyad û Serê Kanî û belkî yê Kobanê îro gor melumatê giştî min gor xibarê ji me re tênin û li hember Koban jî hinek rakirine yanî. Tiştê esasî tiştê ku ez dixwazim bêjim ino wê Tirkan bixwazin heta dawî bi Amerîkanan re bixwazin hev razî bikin. Û Amerîkan ji gihîştine qenaetekê wê Tirkan derbas in mecal tune ne. Yanî tiştekî ku em wekî kek Hesen bira nekirine îtarê nezerî û îtarê tekehanatan tiştê erdil weqe ez ji te û temaşevanê te re dibêjim. Bes tiştê hanî niha ku bixwazin Tirkan wê bixwazin derbas bin Bes kesî çi kesî hey di wê herêmê de ê qayîmek qayîmak li cem heye qayîbit metlûbîn Tirkan wana dixwazin û Amerîkana vî meseleyê refet dikin. Yanî gelek umûr meteşabik ne ne wekî bes ê min li dawî gor gor nêrînê min û gor teweqaatê min ino wê Tirkan mecal tune mecalê ez yanî belkî şeş mehan berê û heşt mehan berê min ji te ji arkê re gotî ji qenala arkê gotî nefsî vê gotinê û ez vedigerim dubare dikim careke di gotî. Vana wê derbas bin mesleha xwe wanî dixwazin, mesleha welatê xwe wanî. Ê me mesleha welatê me ji bo çi heta niha li Baş e Birêz Elî, ez ê dubare bigerim cem te li gel min bimêne. Birêz Hesen, eger dengê min dibihîzê. Birêz Elî Temê dibêje derbasbûna Tirka Wê bikeve warê cevcekirin de û bê rastiyek. Tirka nêzîka 120 hezar eskerê xwe li ser sinûr amade kirine. Rêkeftineke bin mêzê dem bêjin navbera Amerîka. Tirka de çêbûye ku Tirkiye derbasî navçeyê bê. Di vir de ka enekese di çi qunaxekê de ango zanyarî li cem hene derbarê va pêşhatine pêşhatên derbarê Rojhelatê Çemê Feratê enekese çi amade kiriye xwe bi çi rengî amade kiriye da ku qunaxa bê îdare bikin bêjin. Ji bo devera aram û li gor rayedarê Amerîkî me me bi hevdu re danûstandin kir. Yek jê pêwîst e em wekû tevgera siyasî bi yek westê û bi yek nêrînê em derkevin ya dî em karibin rêveberîk hevbeş bi hevdu re pêk bênin û bi pêkhatê deverê re û her wiha bi hêzekî çekdar ji hemû ji hemî pêkhatên devera Kurdistana Sûrî û her wiha deverên ku Ereb tê de jî werin parastina vê devera xwe bikin. Lê ez dibêjim gor li gor rewşa ku îro Rojhilatî Feratê re derbas dibe û îro roj 8000 çekdarên DAIŞ îro di girtîgehên ser bi PYD'ê ve ne û ji bilî bi hezaran jin û zarokê we ku îro di kampa de ne. Wê tevlîhevî ku fewta çêbê her wiha ji bilî penaberê ku derkevin çi bi ser sînorê Tirkî de û çi wê fişareke pêk bînin li ser deverê bi giştî. Ne wilo hêsaniya êrîşa ku werê kirin Şêweyekî berfere. Baş e birêz Hesen, weke birêz Elî dê xuya kirin ku êrîş wê bikeve warê cihbicihkirinê de çi amadekarî hatine kirin, çi gerentî hene ku sînaryoya Efrînê dubare nebe? Me yek ji yek ji dîtinên ku me me kirîn û danûstandinên ku di navbera me û Hêzên Hevpeyman û bi taybetî Amerîka de yek ji metirsiya ku me ji wan re diyar kirî Hatina hêzên Tirkî bi şêweyekî berfere ku heger bû û derbas bû bi erêbûna Amerîka wê metirsîke baş ser deverê pêk bînê. Ev ewlahiya ku hatî pêkanîn piştî hebûna hêzên hêzê hêzên nêvdewletî bê devera me de wê wê gelekî rewş wê wê têk têk herê wê fewda çê bibê wê fişarekê û qeyranekê û krîzekê pêk bênin li ser dewletê de derdor çi ji Kurdistanê Iraqê bigire heta tu werê sînorê bi aliyê Tirkî de. Ji ber wê jî em di li gor ku me dîtina me ya me hat eger bû ev ev êrîşa hene em bêjin êrîş wê vê şêweyê berfereh newê kirin wê wê sînordar bê ji bo ku yek jî ji bo nav dîsa wê baweriya cemawerê xwe û raya giştiya giştiya Tirkî xwe vegerîne ya di diwa jî Ev qeyrana aboriya ku îro ser ser Tirka pêk hatî hinekî miletê xwe mijûlî vî şerê ha bike. Ji ber wê jî em em li gor li gor nerîna min wê ti êrîşê berfereh nebin bê ti wê sînordar bin. Baş e birêz Hesen, birêz Hesen pirsek di vir de heye. Heta ku Tirkiye xelkê xwe razî bike ango mijûl bike şerekî derekî ji derve bike. Mijara me ew e ku Tirkiye derbasî rojhelatê Çemê Feratê wê bibe. Di vir de ka garantî ku senaryoya Efrînê dubare nebe, çi hatiye amadekirin da ku rêgirî li wê çendê were kirin ku Kurd newine ji nav birin bo nimûne. Tirkiye çi garantî dane Amerîka ku weke te da xuyakirin ku Amerîka wê nirmayiyê vejarê li hember Tirkiye bide xuyakirin. Weke ku birêz Elî dibêje rêkeftin jî hatiye kirin ku Tirkiye derbas bibe. Behsa qunaxekê tê kirin Hêşta nehatiye xuyakirin ku kengî wê bikeve warê cihbicihkirinê de bes dibêjin wê bibe. Yek ji metirsiya ku me me diyar kirî û em me tim bi çi bi bi dewletên Ewropî re û her wiha bi taybetî bi rayedarên û berpirsên Amerîkî re me metirsiya xwe daye xuyakirin me got ew sînaryoya ku li Efrînê pêk hatiye û îro rewşa Efrînê û mafê mirovan hemû têk diçe, ew metirsiya me heye ku li vê dê pêk were. Lê Bersiva berpirsên Amerîkî çi bû di vir de Birêz Hesen? Ber bersiva berpirsên Amerîkî tu sozek da ane kesê? Du tişt du tişt du tişt Amerîka ji me re vê carê tekez kir. Yek jî berdewamiya danûstandinê navbera Encûmena Niştîmanî Kurdî û Amerîka Amerîka de ya di duwa parastina deverê. Ev dever têk neçe û rewşa ev rewşa aram e ku îro piştî hatine hêzên nêvdewletî li vê deverê ev rewşa hat têk neçe. Ji ber ku ji bilî pêkhatên deverê bi hezara penaberên ji parêzgehên Sûrî hatine li vir akincî bûne. Yanî wê rewşekî gelekî xirabê tê wê pêk were dîs ez tekez dikim. Baş e, baş e birêz Hesen, ez ê dubare vegerime cem te. Ez ê vegerime cem te birêz Hesen. Birêz Elî, weke birêz Hesen da xuyakirin ku Amerîka garantî daye ku dever wê were parastin. Bi vê rengî eger Tirkiye derbas jî bê, rengê derbasbûnê wê bi çi rengî bê? Eger Amerîka soza parastinê daye li aliyekî, li aliyekî din weke te da xuyakirin ku ew êrîşê bike bi warê cihbicihkirinê de, dikare demekî destnîşan bike ji min re kengî wê dest pê bike? Ê min nikan bêjim yanî em tê negihiştine he no wê kînga derbas bin wele kînga derbas nebin bes tiştê li erdê çê dibin em zanin yanî ewana hazirê xwe dikêne. Ê min ez dixwazim tiştekî ji te û temaşevanê te re bêjim, tiştekî bi şefafî bêjim ke ke Encûmena Niştimanî Kurdî ke mewqif mewqifê me çi ji vê ji vê ew ê. Yanî ê me me ji Tirkan re û ji Amerîkan re û ji her kesî re gotî. Tecriba Efrînê em ke Encûmena Niştimanî Kurdî ez beqil a bi navê Kobanê dibêjim em ku heger kê tecriba Efrînê bikine em dijî em ne bi vê ew ê re ne em ne ne dijî ne bi wan re ne û em dijî wê fikrê ne û ew fikra tecriba Efrînê li Kobanê û Til Ebyed û li Serê Kanî bibê em dijî wê fikrê ne. Em ne ne bi vê fikrê ne. Û em ti carî ku dewlet Tirkiye dewleteke mezinekê derbas derbas bê kanê ku de cêşê xwe kaşkê wekî çûyî Qobrisê wekî çûyî Sodanê wekî çî Lîbyayê ku de herê kanê herê em li pêşê nasekinin û em ke cihek siyasî Ê me ez dibêjim bi şeklekî şefaf dibêjim ku kê tecriba Efrînê bike Encûmena Niştimanî Kurdî em nêzîzek ji wî meşrûî ne. Heger ku kê bixwazin bi tensîq bike bi Amerîkanan re Tirkan û Amerîkanan careke din ji te re dubare bikim Tirkan û Amerîkanan ku kê bi hev re îtîfaq bikine û Encûmena Niştimanî Kurdî di bajarê Kurdan de cizek dest wa bajarê Kurdan bi dest encûmanê de ne em cizek ji wî meşrûî ne û em bi serbilindî dibêjin em bêlin miletê me ser erdê xwe bimînê Miletê me careke din tehcîr nebe, miletê me heyî sal neba cara sisiyan e miletê Kobanê tehcîr dibe di meczerê de û di şerê DAIŞ de û întîhakatê PYD'ê li hember ewan çê li ber milet çê dike. Fe ê me bi şekilekî şefaf dibêjim em cizek ji wî meşrûî ne meşrûa mentiqa emin e ku çê bibe şert miletê me tehcîr nebe û her kes di malê xwe de bimîne û Encûmena Niştimanî Kurdî em ê bi serbilindî em bêjin em bi vê meşrûê re. Eger ev mercên ku te behs kir nehatine pêkanîn di wê navçe aram de wî wextî helwêst çi ye? Nehatine pêkirin ê me ke Encûmena Niştimanî Kurdî wê çaxê em mewqifê xwe didin û em ne ne bi vê meşrûê re ne û ji xwe re heger min ji wekî ji te re gotî Tirk Tirkî dewletek mezin e împaratoriyek di mentiqeyê de ji xwe re mesleha xwe çawa dixwaze wê bike û ê me em li pêş kesî nikarin bisekinin. Em ke Encûmena Niştimanî Kurdî îtarekî siyasî eqil jî temsîla 60 70 ji miletê xwe dikin em li pêş kesî nikarin bisekinin mesleha wan çawa dixwaze bikin. Me ji wan re bi serih el îbare gotiye tecriba Efrînê cem me merfûd e. Hema kê tecribak nû were tensîq bi Amerîka re be. Bajarê Kurdan dest Kurdan da ê Ereba dest Ereban de ti mişkile li cem me tune ne û ev mesûliyet ev Birêz Elî tu garantiyek tu rêkeftinek li ser vê çendê tu dibêje hatiye kirin ku ezmûna Efrînê dubare nebe her xelkê deverê rêveberiya xwe bikin. Tiştek bi vî rengî heye ango em bêjin baweriyek heye bi çi rengî tu behs bikê ku ev sînaryo dubare nebe hemû di egerê de ye. Ê min ez tiştê ji te re dibêjim tiştê ji elam re û tiştê yanî bekî rûs eqlama ji te re dibêjim. Ino ev ê min ke nêrînê min de û di nêrînê min de û gor ez tê gihîştî ino wê va sînaryoya bi ser keve. Ino bajarê Kurdan dest Kurdan de bin ê Ereban dest Ereban de bin halek medenî halek îdarî heta Sûrî çaresera çareseriyak li ser seranserî Sûrî re tê dîtin. Ê min ez dixwazim çi bêjim? Ev tiştê hanî çêdibe ne em mesûlê re dikin ke Encûmena Niştimanî Kurdî PYD bê mesûlê re dike nikabû halek îhtîwa bikira ehzabê siyasî nikabû pêşmergeyê roj bayîna nikabû gelek heyş sal ne heft sal ne şerê partiyan dike û heta vê deqê şûnê vegerê lêvegerekê çêke di navê malê Kurdî de Heya niha darê tişt nedikin û dibînin yanê şûnê darê kortan dikolê şûnê darê milet dibe ser sînoran vegerê li partiyê siyasî û ji alemê re bêje eva Kurd em gî yekin nikane vî karî bike û ê min belkî ez ji xwe re vê meselê deynim ez am ji bo çi vî karî nake ev va meselê niha peyede dike ev berda mesûl dike û musaheme dike ino ku Tirkan derbas e. Şerqî Ferêt in. Fe ême Encûmena Niştimanî Kurdî careke din eştere tişte û temaşevanê te re ew dikin. Tecrîba Efrînê li cem me merfûd e. Bes ku kê halek nû çêbibe bi tensîq bi Amerîka re û bîme fîhe Tirkan jî tê de bin. Kê tensîqek bi dewlî çêbibe, îtîfaqek welew şibeh dewlî, îcmaek dewlî ez bi nav lêkim ser hebe, bajarê Kurdan dest Kurdan de bin, ê Ereban dest Ereban ti mişkilê li cem me tune ne. Şert ême em bixwazin wekî dibêjin înqaz me yumkin înqazehu. Em bê li miletî me cara sisyan tehcîr nebe. Leno hîcar jî ku derê tehcîrbûnê vebe berê xwe bi Ewropa nirma mileta kesî vegerîne. Başe başe birêz Elî, ev gotinên te behs kir. Ti garantiyek jê re heye yan ne? Imzeyek hatiye kirin yan ne? Soz hatine dan yan ne? Tu dixwazî tu dixwazî keke ez tu dixwazî her tiştî ez te ser îlan bijim. Ez dibêjim ev senaryoya yanî îhtîmalek mezin ev senaryoya bi ser keve jî bi te re tiştî Baş, baş, baş e birêz Elî. Pirseke din li vir de. Niha sê eger hene. Qesede daxwaza navçeyeke aram 5 kîlometer dike. Amerîka pêşniyara pênc heta 14 kîlometr kiriye. Tirkiye dibêje 32 kîlometr bê. Ji her sê egeran kîja bêhtir nêzîk e pêwarê cibicihkirinê de, kîjan jî bêhtir di berjewendiya Kurdan de ye eger bû. Kekê Zinar, na tiştê Tirkan dixwazin, dixwaze bi rot kogê. Dixwazin ev riya dewlê di Neqeb û Heleb û Hesekê de destê xwe bi ser de. Yanî hema mesela 5 kîlometr û 10 kîlometr PYD eslen mecal daye wan a derbas bin, muwafeqe kirî li ser. Û PYD jî hatiye belixkirin enokê Tirkan derbas bine. Bi şeklekî resmî PYD hatiye belixkirin enowê Tirkan derbas bin, rok di di, mehek di di, sisê wê derbas bine. Feya min ez çi dibêjim? Yanî tiştê hanî bixwazin nuqat muştereke di neqebê Tirkan û Amerîkan re çêbibin. Ji ber ku em bêjin bera Tirk derbas nebin, wane eslen berê Tirkan tê tune û mentîqa ne amine û meşakil hene. Febitalî alem dewlet û her kesê munxerit wekî di lu'ba Sûriyê de Tirkê Tirkê wê derbas be yanî ne bi kîfê min û ne bi kîfê xeyrê min. Fe ê min em divê em çawa îstîfade ji vê halê bibînin wekî din bi eqel xesara ji vê meselê derkevin. Ino nuqat muştereke Tirkî Amerîkî çêbibin di menatiqê Kurdan de û di menatiqê Ereban de şerqê Ferêd nuqat muştereke bin ez ser terkîz dikim nuqat muştereke di neqebê diqosan de menatiqê Kurdan di dest Kurdan de bin menatiqê Ereban dest Ereb menatiqê wekî Til Ebyed sedî ku sedî çel Erebe bira sedî çel îdare dest Ereban de be sedî şêst Kurd dest Kurdan de be bi vî şeklî îdarek medenî çêbe yanî bira em nefikirin wela em kê dewleteke li şerqê Ferêd çêkine Em heta na cizek ji Sûriyê ne, Sûriye welatekî ê me hemiyan e û em li hêviya lijnak destûrî û destûrek tiştek li Cinêv çêbibe û hikûmeke nû were şûna Beşar el Esed û ba mentîqa û ba herêma giştî vegerê wekî vegerê bi Şam de were girêdan. Ê min ez careke din dubare dikim ino niqat muşterek e, niqat Baş e birêz Elî, ez ê vegerime cem te, li ger min bimêne birêz Hesen. Te gotinên Birêz Elî bihîstin. Nerîna te destpêkê de li ser wan bi çi rengî şirove ji ware tê ji ware dike û ya doyê ji bo qonaxa bê pirsa herî dubare çi garantî hene, çi amadekarî hatine kirin da ku mafê Kurdan desteber bin Kurd di wê navçeyê de weke netew bimêne parastî. Yek jê di navbera tiştê ku birêz mamoste Elî diyar kirîn eynî ew gotin me got bis bi şêwayekî dî. Me em wek Encûmena Nîştîmanî Kurdî dema ku danûstandinê me rayedarê Amerîkî re têne kirin li ser şêwazê pêkanîna devera aram me çendî xala me dest pêka gotin ev yek jê Em karibin bi yek nerîn û helwestek siyasî ya dî rêveberîk hevbeş ji me û ji pêkhatên deverê, herwiha hêzek leşkerî karibê parastina pêkhatê vê deverekê û her yekê di cihê xwe de. Ev me wekû pêşniyara xwe û metirsiya xwe me daye diyarkirin ji Amerîka re, me gotiye sînaryoya ku li Efrînê hatiye pêkanîn, em wê em wê metirsiyê ji we diyarkirin ku Îro di devera rojhilatî bi Furatê jî pêk were. Tiştê ku Amerîkan diyar gotî ji me re ewane wek ku min di gotina xwe de got amaje kir ku em ê vê deverê pêk devera aramê pêk pêkênin bi vê rêbeverî nuh hevbeş û parastina vê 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 deverê bikin heta ku ev ev devera aram bibe pêngavek ji bo çareserkirinek siyasî pêşerojê di Sûriye de. Em li cem e ev ev devera aram hê di rojevê de ye, hê danûstandin ser heye, wê çawa were pêkanî heta niha kes wê ne nezanê ne Encûmena Niştimanî Kurdî û heta îro di navbera Tirkiye û Amerîka de jî hîn nakok in. Ya dî jî Amerîka dixwaze dewletên Ewropî di serê wa de Elmanya û Fransa û Brîtanya jî. Wekû hêzekî leşkerî hebûna we deverê de bê heta niha ew jî nekirine nemaze Elmanî û hebûna we di vê deverê de hebê. Her wiha de îro çi tê xwestin ji me? Tê xwestin bêhtirîn em cihûdê siyasî û diplomasî em pêk bînin di hemî asta de bi kesên peywendîdar divê ku di rewşa Sûrî bi giştî de û taybetî ku îro di devera aram ku em li ser de daxivin yan jî ya ku Amerîka daniye daye pêşiya xwe ji bo pêk bînê di rojên werî. Hesen di vir de PYD ku niha desthilatdariya Rojavayê Kurdistanê dest dê û ji rejêmê wergirtiye. Ne amade ye li gel Encûmena Niştimanî ya Kurdî tu nêzîkbûnê bike ji bo qonaxa pêşerojê. Di vir de çaresere çi ye? Teze pirs negeha min. Pirsa min ew e, PYD ne amade ye tu nêzîkbûnê li gel Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê dirust bike. Bi vî rengî ku tê daxwaza wê çendê dike ku nêzîkbûn dirust bibe û çareserîke were dîtin. Di vir de çareserî wê çi be eger tu nêzîkbûn dirust nebe? Ev maweyê ku ev çendîn salê dema PYD'ê hatî hatî Kurdistana Sûrî û û bo xwe kiriye hêzek ku li ser miletê me xwe ferz kiriye, Li gor rêkeftinê navbera me de çêbûn û tiştê ku li Efrînê hatî kirin û tiştê li Kobanê hatî kirin û îro roj ev ev gefên ku îro dewleta dewleta rejêma Tirkî li ser li ser Rojhilatê Furat dixwe û û dibeze derbas bin bi êrîşekî leşkerî û deverê bê min kontrol bikin heta ni îro PYD ew amadekarî nekiriye li gor li gor gelek berpirsê wek îro di ragihandinê de diyar dikin amade bin ku em danûstanê bi hev dûre bikin. Lê ji me re wekû tevgera siyasî kurdî em dibînin pêwîst e fakterê sereke ji me re yekrêziya navmala kurdî ye. Ew yekrêzî jî li ser bingeha Pêkanîn û çespandina mafê miletê Kurd. Baş e birêz Elî Dawîn pirs. Te di nava gotinê xwe de te got Amerîka behsa wê çendê kiriye ku wê leşkerê roj derbasî rojhilatê çemê Feratê bike û Tirkiye tu bersiv nedaye. Ez dikarin bêjin wateya gotina te ku Amerîka rij de li ser derbasbûna leşkerê roj bo deverê dema ku navçe aram were avakirin yan ne? Du tiştan ez dixwazim bêjim berî ewa te nûçeyê te bi dawîn werin ê min eva nuqta gelekî mam e. Mumkin e mumkin e yek ji Rojava pirskê yekî Kurd pirskê bê ji bo çi Amerîka di ewê de ne Amerîkan di şerqî Ferêd de ne wê ji bo çi Tirkan derbas bûne. Ez dixwazim pirsa vê bidim ji bo çi wê Tirkan Tirkan ji bo çi wê derbas bûne. Bi kurtî, bi kurtî bi resme. Bi kurtî ji te re bi kurtî ji te re bêjim. Em zanin em li hember întîxabatê Emrîkî ne. Întîxabatê Emrîkî ku wextê Trump hatiye ser hikûmet dibêje ê min eskerekî li kê derê ye ê Emrîkanan ez ê vegerim. Em ne şirtê xelkê ne hîmayetê xelkê bikin. Hûn zanin deh rojan panzdeh rojan berê Hinek eskerê xwe ji Efxanistan heta Efxanistanê kaş kirin. Ve ême em li hember întîxabatê Emrîkan in. Emrîkan dixwazin vê meseleyê hesin bikin. Li Almaniyan, li Brîtaniyan, li Fransiyan ered kir kes nehat. Siûdî nikarin werin. Ew zanin werin di muwajeha Tirkiyê kevin ji bo gundekî wekî Kobanê, wekî Efrînê, wekî ew ê nakin. Alim yanî dewlet nakevine muwajehê hev ji bo mesela ku wekî dibê di mesela ku senewî di nav navbera dewletan de. Fe ê min ez dibêjim Tirkan vê nuqteyê îstîxlal dikin. Îstîxlal dikin zanin Trump li hember întîxabatan e. Leşkerê roj birêz Elî ya leşkerê roj. Ê ew ê ê Tirkan ez bêm di nêrînê min de Tirkan muwafiqa pêşmergê roj nakin wê niha bihêlin seqfî metalibê xwe bilind bikine. Bes ku were merhela di diyan îcbarî bibin îcbarî bibin wê qebûl bikine wê derbas bin ke ala şekil mecmûa Amerîka rij de li ser derbasbûna wan. Amerîka rij de li ser derbasbûnê. Amerîkanan dixwazin derbas bin bes Tirkan ana seqfî xwe cuda nabêje derbas bin bes seqfî metalibê xwe bilind dikin. Baş e. Gelek spas ji bo birêz Hesen Remzî endamê Komîteya Ragihandina Navendî ya ENKS û herwiha gelek spas ji bo Elî Temê endamê Nûneratiya ENKS li bajarê Kobanê ku li gel min bûn. Gelek spas. Xwecahiya Almanya di Nûneratiya Ewropayê ya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanê Rojava doh banga Bangek arasteyî xwendekaran kir û got ku dergehek dergehê tomarkirinê ji kesên dixwazin xwendina xwe berdewam bikin li zanîngeheke Almanî hatiye vekirin. Xwecehiya Almanya Yekîtiyê li ser rûpela xwe ya fermî li Facebookê belav kiriye ku xwendekar dixwaz xwendekarên dixwazin xwendina xwe berdewam bikin dikarin xwe li zanîngeha Bochum ya Almanya tomar bikin. Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanê Rojava her wiha da zanîn Ku tomarkirin û pêşkêşkirina belgeyan te siyê 31 ê heyva tebaxa îsal berdewam dike û her pirsek yekîtî dikare bersivê bide. Belê temaşevanê ja ez dixwazim amaje bi wê çendê jî bidim hûn dikarin zanyariyan û jimareyê telefonan li ser malpera arkê jî bin www dot arknews dot net. Şandek ji Şaxê Herêma Kurdistanê ya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanê Rojava doh serdana Rêveberiya Perwerdeya Derdora Hewlêrê Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê kir. Şanda Yekîtiyê ji her yek ji berpirsê Şaxê Herêma Kurdistanê ya Yekîtiyê Ehmed Muhemed Emîn û endamên şaxê pêk dihat. Di vê derbarê de Ehmed Muhemed Emîn berpirsê Şaxê Herêma Kurdistanê ji malpera Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye re ragihand ku armanc ji serdanê hemahengî û hevkarî pêwîstiya pêşkêşkirina alîkariyan ji xwendevanên Kurd ê Rojavayê Kurdistanê di dibistanên Herêma Kurdistanê de bû. Herwiha Emîn da diyarkirin ku rêveberê perwerdeya derdora Hewlêrê Mamosta Sabir tekeziyê li ser pêwîstiya hemahengî û alîkariya xwendevanan û rola Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava di pêşkêşkirina piştevaniyê ji bo xwendevanan re kir. Li kampa Domîs ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê agir bi taxa pîşesaziyê ket û ziyaneke mezin gihişte milkê penaberan. Nûçegihanê Arkê ragihand ku duh demjimêr nehê şevê agir bi dukanê pênc penaberan ket û bi temamî hatine şewitandin û bi hezaran dolar ziyan hatin tomarkirin. Nûçegihan herwiha tekez kir ku sedema şewatê kontakeke elketrîkê bû li tîma agir Vemirandinê yekser xwe gihande cihê bûyerê û agir vemirand û ji alî xwe ve jî ew kesên ku ziyan bi wan gihiştî daxwaza qarebûkirinê ji rêxistinan kirin. Pêk het û ti emela me têde nebû em bitefînin. A heta etfayê hat zanî ji dikanekê destpêkê pêk het. Wekî dî edê me hemû şewitîn û xwedê îmkaniyatê me nîne nûka em va dikana vekin wextê alîkarî nebe tu zanî xwedê dikanê me yê werin girtin. Xwedê rizqê me ser va dikana bû. Yanî edê me şewitîn tu zanî ma wî çi bikin. Xwedê her dikanek tu zanî kêmanî tu zanî bayê sih 40 wereqa edetê de ne. Yanî ji me nayê em rabin sih 40 wereqa bidin ede û bikirin. Ez bav kehrebe bî. Xwedê tiştek pêketî nîne dikan hemû girtî bûn. Dikan ecil bûn yanî êvar bû heta hemû çûbûn malê xwe. Xwedê bira xirad gelek tê de ne, sê çar muwelide tê de ne, mekenê qetaê tê de hene. Yanî belkî 40 50 wereqê yê min tê de heye. Ê min di new'ê şixula dişixulim. Ez li koban dişixulim û ez li hasinê adî dişixulim. Yanî belkî zêdeyî 50 wereqê xirad tê de hene. Berada ew tê de hene. Rojnameya Kurdistan ku ji aliyê ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan, Sûriya ve tê berhevkirin bi hejmara xwe ya 613 an beşê erebî û hejmara 154 an beşê kurdî derketiye û gihiştiye ber destê xwêneran. Rojnameya Kurdistan ku ji aliyê ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan, Sûriya tê berhevkirin bi hejmara xwe ya 613 an beşê erebî û hejmara 154 beşê kurdî derketiye û gihiştiye ber destê xwêneran. Di rûpela yekem ya rojnameyê de nameya Serok Mesûd Barzanî bi bûneya derbasbûna 36 salan li ser bîranîna enfalkirina 8000 Kurd ji Barzaniyan ku tê de dibêje dijminê Kurdan 8000 Barzanî enfal kirin û kuştin lê nikarîbûn viyana Kurdên li ser rê û rêbaza ku serkêşiya Kurdan dike û berê wan dide azadiyê bişkîne. Ew tawan xelekeke di zincîra karesatên li dijî zarên gelê Kurdistanê hatî encamdan. Serbarê gotara destpêkê ya rojnameyê di bin serenavê wate û dûrbûna komkirina hêzên Tirkiyê cihê xwe digirin. Di piraniya rûpelên rojnameyê de gotar û babetên nivîskaran, çalakî û bîranîn û nerînên siyasetmedar, şîrovekar û rewşenbîrên Kurdên Rojavayê Kurdistanê corbecor derbarê rewşa siyasî civakî û rewşenbîriya niha li Rojavayê Kurdistanê cihê xwe digirin. Di hejmara 154 an de beşê Kurdî de ji rojnameya Kurdistan ku ji çar rûpelan pêk tê, di yekem rûpel de hatiye sê sal bi ser komkujiya taxa Xerbî ya bajarê Qamişlo re derbas bûn û hîn jî hûrguliyên wê nehatine eşkerekirin cihê xwe digire. Herwiha hejmara gotarên siyasî civakî giring serbarî rûpeleke taybet dabeşkirî ji çand, huner û helbestê re cihên xwe di rûpelên din de digirin. Rojnameya Kurdistan gelek mijar û babetên giring cuda li xwe digire. Rojnameyeke siyasî, rewşenbîrî û civakî ya nîvmehane ye ji aliyê ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tê berhevkirin. Bi vê awayê em gihiştine dawiya bultenê. Berî bi dawîhatinê jî dubare ser nûçe. Amerîka dawîn gera danûstandinan li gel Tirkiye derbarê navçeya Aram encam dide. Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiye dibêje ku Amerîka û Rûsya ji operasyona leşkerî li rojhilatê Çemê Feratê hatine agadarkirin û operasyonê werê encam dan. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê grûpên çekdar di desteserkirina malên Kurdan de berdewam in. Di tîrmeha borî de behterî 6160 penaberê Sûrî ji Tirkiyeyê hatine derxistin. Her şad bin.